Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 159. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em me behsa mizgînî mizgînîdayînê mû yekê mizgîniya bide hina mû insana keyfxweş bike, dilgeş bike û wextê ku bîne xwe yê tiştekî insan tiştekî wa baş çêbiye mû wa pîroz bike, mû pîrozbahiya wa bike û wa tebrîk bike. Me behsa vê dikira. Em gihabî hedîsa 711ê. Dibêje ve an ibn Şumasete qale hadarna Amr ibn al-Asi ve huve fi siyaq fi siyaqet al-mewti febeka tawilan ve hawwala wechehu ila al-cidar. Îbn Şumase hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Em wextê ku Emrê kurê As ber mirinê ketî ber wefatê, em nik wî bî. Wehuwe fî siyaqil mewtî, yanî rêya mirinê de bî yê emrê Xwedê bikira, febeka tawîlen, dirêj dirêj girî ji xwe re, gelê girî. Ve hewwele wechhehu ilel cîdar û rûyê xwe ji me vegerand bal dîwîr va, berê xwe ji me vegerand da dîwarî. Feceale ibnuhu yeqûl, kurê wî Ebdullah hûlî gotê, hûlî digotoyê, Ema beşereke Resûlullahî bi keza, ema beşereke Resûlullahî bi keza, Qey Pêxemberê Xwedê hûlî hûlî mizgînî nedabî te, Pêxemberê Xwedê hûlî hûlî mizgînî nedabî te, yanî tesellî dikira. Yanî gota nekirî û Xwedê te efû bike, Pêxemberê Xwedê te sehabiya Pêxemberê Xwedê yî, Pêxemberê Xwedê gelek cara mizgînî dabîn te, vêca negirî, yanî bêumîd, bêhêvî nebe. Digotoyê, Feeqbele bi wechihî, vêca berê xwe ji dîwarî, berê xwe da kurê xwe Ebdullah, berê xwe da me. Feqale, hûlî got, Înne efdale ma nu'iddu şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasûlullah. Yanî li vê jiyana he de, vê heyata dinyayê de ya me hazir kirî û herî baş, herî em hûviya xwe, umîda xwe pê ve girê bidî, hûvîdariyê bide me çi tişt e? Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Rasûlullah. Yanî kelîma şehde ye. Ya herî herî baş û qenc me kirî ev e. Wey dijî emelê me belkî nebaş. Me kirine lê ya herî baş kelîma şehde ye. Yanî umîda min bi wê heye. Yanî umîda min ev umîda xwe bi ti tişt diva girê nadim. Got dîsa ez dixwînime înne efdale ma nu'iddu şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasûlullah. Înnî qed kuntu ala etbaqin selasîn. Emrê min li sê tebeqa de, sê merhala merhela de derbas bûye. Yanî sê qismê heyata me hene. Ez jiyana xwe dikim sê qisim. Înnî qed kuntu ala etbaqin selasîn vêca wa şîrove dike, îzah dike, bêje leqed raeytunî we ma eheddu we ma ehedun eşedde buğdan li Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Me zemanek welî, merheleyek welî li jiyana xwe de dît, Ti kes ji pêxemberê Xwedê bêhtir ez jê bixeyidîma, ez jê bienirîbîm, ez jê bienirîma, me neyariya wî bikira tine bî. Yanî dewrê ku welî ser min re bûrî, dijminê min ê herî herî mezin pêxemberê Xwedê bî eleyhî selatû weselam hingê malê me e ne misilman bî, yanî ew ser şirkê bî hingê. Belê ha. Wela ehebbe îleyye min en ekûne qed îstemsektu minhu feqeteltuhu. Tişta herî herî bêhtir ez hez jî bikira, min hez jî bikira çi bî? Ewî dest xwe bixim û bikujim. Wela uhibbu wela ehebbe îleyye min en ekûne yanî ti tişt wî ti tişt wê mehbûbtir û ez bêhtir bixwazim û ez hez jê bikim tinebî, min en ekûne qed îstemsektu minhu, me ew zaft kira, bigirta, dest xwe bêxista, feqeteltuhu min bikuşta. Wê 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 merhelê de welî bî. Felew muttu ala tilkel halî lekuntu min ehlin nar. Eger ez ser wî halê miribîma, ez ser wî halê xwe miribîma, ez ê bibîma ehlê cehnimê, ez ê biçima cehnimê. Felemma ce'ale Allahu l-Îslame fî qelbî, wextê ku Xwedê mihebeta Îslamê, qebûlkirina Îslamê êxist qelbê min de, eteytu n-Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme. Ez hatim cem pêxemberê Xwedê. Malê me ji Mekkehê xwedibî Medînê misilman bibe. Yanî Emrê kurê As. Fequltu ubsut bi yemîneke feliubayi'ke. Got min got ya Resûlê Xwedê destê xwe dirêj bike, destê xwe bide me û ez ê bey'etê bi te re bikim. Ez ê soza îtaiyê, soza yanî tabiiyê bi te re bikim. Ez ê bibim tabi'ê te û ez ê îtaiya te bikim, ez ê bey'etê bi te re bikim, destê xwe bide me, ez ê bibim destê te. Febesata yemînehu destê xwe yê rastê dirîjî min kir, feqebettu yedî feqale feqebettu yedehu min destê wî girt, min jî destê wî girt, feqale ma leke ya Emr tu çi dibêjî ya Emr? Got deka ve destê min ji te re, got tu çi dibêjî ya Emr? Qultu eradtu en eşterîta got min divê ez şertkê bixvijim holê, ez ê îmanê bi te bînime û misilman bibim, Lê belê ez ê şertkê ji te bixwazim ya Resûlê Xwedê. Qale, Teşterîtu bîmaza? Got tê çi şertê ji min bixwazî? Ku bêje. Qultu, En yuğfere lî. Gunhên min bên ğefirandin. Gunhên min bên efûkirin. Ev vê ricayê ji te dikime ya Resûlê Xwedê, tê ji Rebbê xwe bixwazî gunhên min efû bike. Qale, Ema elîmte ennel îslame yehdîmu ma kane qeblehu. Ma qey tu nizanî ku ma qey tu nizanî ku îslam Yanî misilmanî ew ku ji beriya xwe mehûtiye û ji holê ratiye. Yanî wextê ku yek misilman biye, ne misilman misilman biye, ew tişta ku ji beriya misilmaniyê kirî hemî tê efûkirin, hemî tê sîlkirin, ji holê ji holê radibe, tê mehûkirin. Wema kan wema kana ehadun ehabbe belê we ennel hicrete tehdîmu ma kana qebleha. Misilmanî û ji xwe ew ku ji beriya wê hatî kirin dide efûkirin û hicret jî tu muhacirî tu ji Mekkehê hatî Medînê misilman bî ev jî ew ku ji beriya xwe ew gunehê ku ji beriya wê hatî kirin dide efûkirin. We ennel hecce yehdîmu ma kana qeblehu hec jî Ew gunhişberiya hecê hatîn kirin dide efûkirin. Sê tişt hene, ew tiştê ku ji beriya xwe gunhên hatîn kirin dide efûkirin, hec, hîcret û misilmanî. Ve ma kane ehedun ehebbe îleyye min Resûlillah. Veca wê merhele de, wê noqtê de ti kes wey pêxemberê Xwedê me hez jê bikira tinebî, mehbûbtirînê li cem dilê me, Evîndartinê li cem dilê me Pêxemberê Xwedê bê eleyhî selat weselam. Wela ecelle fî eynî mînhû li çevê min de mirovê herî herî mezin ji hemî kesê mezin ew bî. Min ti kes wî meztir nadîta ji xeynî Xwedê. Ve ma kuntu utîqu en emle'a eynî mînhû îclalen lehû. Yanî hewqa min hecê dikira, hewqa min hurmeta wî yanî hurmeta wî li qelbê min de hebî û rêza wî li qelbê min de hebî. Min nikarî ez tîr lê binêrime. Yanî ez ji lênêrîna wî tîr nabîma. Ew qo min diva ez her lî binêrim û her seyra wî bikim, çavê min ji wî tîr nabîna. Welew suîltu en asîfehu ma ataqtu. Heger bigotana ka wesfê wî bide, ka behsa wî bike, ka ji me re bêje, min nikarî ez wesfê wî bidim. Ew qo li çavê min de bilind bî û ew qo muhebeta wî li qelbê min de hebî. Leennî lem ekun emle'u eynî mînhu çimku me têr têr nikarî lê binêriya û ji bo hurmetê ji bo tazîma wî. Welew muttu ala tilkel halî leracewtu en ekune min ehlil cenne. Heke ez ser wî halê miribîma min hîvî hebî ez biçim cinnetê. Min hîvî hebî ez biçim cinnetê. Thumme welîna eşyae ma edrî ma halî. Piştîngê hin me hin îşê welî kirin derheqê siyasetê de û yanî tiştê welê me kirin ma edrî ma halî. Em nizanim me piştî ew tiştê ku me kirîn ew ê ku em rastê hatîn ew tiştê ku em rastê hatîn me kirîn em nizanim halê me yê bibe çi piştî me ew îş kirîn em nizanim halê min ê çawa be. Feîza ena muttu fela tashabennî naîhatun wela narun. Wextê ku vêca wesiyet dike. Wextê ku ez mirim, feîza ena mîttu wextê ku ez mirim, fela teshabennî naîhetun wela narun. Ne şînê ser min bikin, ne agirî min re bînin ser ser meqbere. Yanî ne bila agir refeqeta min bike û hovoliya min bike min re bê heta ser meqbere, ne jî şîn ser min bê kirin, însan ser min bidin be qêra filan tiştê welî neyê kirin. Demek em hûlî fêhm dikin wî zemanê li dewrê cahiliyê de agir me heçkun hû ça meşale meşale carna dibine filan tiştê welî her we tiştê welî heye bije bila ne yanî ew merasimik welî heye li dewrê cahiliyê de tiştê welî bila qet'iyen Bi min re nên ser meqbere. Feîza defentumûnî, wextê ku hewa ez defin kirim, hewa ez veşartim, feşunnû aleyye turabe şennen, axê hêdî hêdî bavjin ser me, axê bavjin ser ser me, ser cesedê me, thumme eqîmû hewle qebrî qeble qedre ma tunherû cuzûrûn, piştî hingê mideteke ser qebra min bisekinin. Qederkê mû devekê şer jî bike, goştê wê bilav bike. Welê ser qebra min bisekinin. We ha qedre ma tunheru cuzurun we yuqsemu lehmuha. Qeder ku devey bê şercîkirin û goştê wê bê bilavkirin. Ew qasê em jî mesela saetî welî ser qebra min bisekinin neçine. Heta estenîse bîkum. Heta ku Yanî bêhna min bi hewa derkeve, malê me el wê de tenê me, bêhna min bi saetkê jî be, bêhna min bi hewa derkeve, we anzura maza uraci'u bihi rusule rabbî. Ve ez bifikirim, ez binêrim ka ez ê çawa cewaba qazidên Rebbê xwe bikim, Munker û Nekîr, yanî ew milyaketên têne pirsê wî yê qebrê de dikine, ez ê çawa cewab, ez binêrim ka ez ê çawa cewaba bidime, welê qederkê, midetkê ser qebra min bisekinin. Belê, ev behsa he xilas, em hatî serê behsek nû, dibêje, Babu weda'i sahibî we wesiyetihî inde firaqihî li seferin we geyrihî we duai lehu we talebi duai minhu. Ev behsa he derheqê wedakirinê ye. Mesela mû yekê bi rê bêxe, pê re biçe heta derekê bi rê bêxe we wesiyetihî ende fîraqihî vêca wextê ku ji cema cuda bûye û bi rê ketiye çûye mû tewsiya qencê lê bike, mû wesiyeta qencê lê bike wextê ku çûye seferekê, çûye rê rê rêkê û li seferin we xeyrî çi sefer be yanî seferek be rêwîtî rêwengîtîkî rêwengîtîkî be we xeyrî tiştek dibe we duaî lehu mû jê re dua bike mû wextê ku mû bi rê êxistiye mû xatir ji hev xwestine mû jê re dua bike we talebi duaî minhu mû bi jê ji min re dua bike mû talbehiya dua jê bike ev behsa hel derheqê wê de ye. Dîsa Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve wessa biha Îbrahîmu benîhî ve Ya'qûbu ya buneyye ya buneyye innallahe istafa lekumud-dîne fela temûtunne illa ve entum muslimûn. Ve wessa biha yanî tewsiya Tewhîdê, tewsiya em bijî henîfî tewhîdê kir Îbrahîm û benîhî. Îbrahîm tewsiya tewhîdê yanî dînê yekîtiya Xwedê li ewladên xwe kir we Yaqûb û Yaqûb jî yanî piştî Îbrahîm Yaqûb jî tewsiya Yanî kurê Îshaq. Yaqûb jî tewsiya qencil kurê xwe kir hûrî gotin, Ya buneyye, ewladê me, înnallahe stafa lekumud-dîne, Xwedê dîn ji hewe re bijart, dînê Xwedê, dînê tewhîdê, dînê îslamê Xwedê ji hewe re bijartiye, Xwedê ev ji hewe re tercîh kiriye, fela temûtunne îlla we entum muslimûn, nebiya ku hûn bimrî ne misilman, êmanet êmanet Misilman bimirine ser îslamê, ser tewhîdê emrê Xwedê bikin, ji dev ji misilmaniyê bernedin. Em kuntum şuhedae îz hedara Yaqûb el mewtu Gelo ey cihûyîna, ey yahûdîna, qey hûn şahid bî, hûn li wê dê bî wextê ku mirin hatî Yaqûb, yanî Yaqûb ketî ber mirinê. Îz qale li benîhî. Hûlî gotî kurê xwe, ewladên xwe, Ma te'budûne mîn be'dî, hûn ê piştî me îbadetê çi bikî, ewladên me hûn ê piştî me îbadetê çi bikî, bikîn? Qalû ne'budu îlaheke we îlahe âbâike Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqe îlahen wahîden we nehnu lehu muslimûn. Gotin çi? Ne'budu îlaheke, em ê piştî te Îbadetê îlahê te bikî, Rebbê te bikî ku Rebbil Alemîn e. We îlahe abaike Îbrahîm, efendim yanî îlahê te, îlahê bavên te Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq em ê îbadetê wa bikî, îlahê wa bikî. Îlahen wahîden, ew îlahê ku bi tine ye, ew îlahê ku yekemîn e, Tek e. We nehnu lehu muslimûn, em teslîmî wî bî. Em me îtaiya wî kiriye, em teslîmî wî bî. Hûlî wextê mana ev ayete ser çi anî? Mû wesiyetê yanî mû tewsiya qencê li hina bike wextê ku mû ji wa cuda biye. Mû rêkê ev manê ve mirin jî rêya axretê ye, rêyî dûr e û rêyî dûr e gelek dûr dirêj e. Ha mû wesiyetê bike, tewsiya qencê li insana bike. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê derheqê vê mijarê de, hedîsa 712ê. Hedîsu Zeyd ibnî Erqem, hedîsa Zeydê kurê Erqem e qale, Zeydê kurê Erqem Xwedê jê razî be gotiye, Qame Resûlullahî fîna xetîben. Pêxemberê Xwedê li nav me de rabî xîtab me re kir. Me re ji me re peyivî û we'z û nasîhet li me kir. Fehemîdallaha, ewil hemdê Xwedê kir, we esna eleyhî, senayên Xwedê dan, we we'aza, we'z kir, we zekkera, bîra me axret anî, bîra me ezameta Xwedê anî, bîra me wezîfên me anî, şîret li me kirin. Thumma qale, piştî hingê hûlî got, Emma ba'd, piştî hemd û selewat, piştî hemdê û va zikrê Xwedê, Ela eyyuhen nasu innema ena beşerun, Ga ey gelek mirovna, ey însanna, guhê xwe spehî bidin me, guhê xwe vekin, ez jî beşer im, ez jî mirov însanek im û fanî me. Yûşiku en ye'tiye resûlu rabbî feucîbe, Muhtemel e zemanek nêzîk de, zemanek nêz de Qasidê Xwedê, Qasidê Xwedê ku Ezraîl e, Melekul Mewt e bê û ez jî îcabata wî bikim. Qasidê Xwedê bê, bijî ku vêca were ji dinyayê cuda bibe, ji dinyayê veqete û ez jî îcabeta wî bikim, biya wî bikim û ez ê canê xwe bidim. Muhtemel e zemanê zemanêk nîzî hûlî ser min de bê. Wa ena tarîkun fî fî tarîkun fîkum seqeleynî Ez di tiştên gelli gelli di tiştên gelli gelli giran têlim nav hewe de. Eve ez diçim li belê ez di tişta têlim nav hewe de tiştên qîmetdar û bi qîmet û giring, muhîm. Ewweluhuma kitabullahî. Ya ewil kitaba Xwedê ye. Yanî Qur'ana pîroz e. Ev ê têlim ji hewe re. Fîhîl huda we nûr. Li wê de hîdayet û nûr heye. Hîdayet heye, nûre heye, ronahî heye, ronahiya rê, rêya heyatê, rêya jiyanê heye. Fexuzû bi kîtabillahî, ji dest kitaba Xwedê bernedine. Xwe bi kitaba Xwedê ve ku Qur'ana pîroz e, xwe pê ve spehî bişidînine, destê xwe jê sist nekin, destê xwe jê bernedin. Westemsîkû bihî, xwe bi wê ve spehî bişidînine, destê xwe spehî bi wê bişidînine, bi destê xwe bi wê ve bişidînine. Fehesse ala kitabillahî, teşwîqa ser kitaba Xwedê, Qur'ana pîroz kir, teşwîq ser kir, we rexebe fîhî, rexbeta me da li ser, yanî got rexbeta Qur'anê bikin û Heş Quranê bikin, emel Quranê bikin, Quranê bixwînin, welî ilmê Quranê ji xwe re bigirin, welî teşwîqa me kir. Thumma qale piştîngê hûlî got, We ehlû beytî, ya di me hiştî nav hewe de, ya giring û muhîm ehlê mala min in. Ehlê mala min, ehlê beyt, ehlê beyta me. Yanî jina me, zarokên me, neslê me ev e têlim nav hewe de. Xweş wa hebin û wa ji xwe re bikin mînak. Wa ji xwe re bikin mînak. Heqîqeten ji dewrê Pêxemberê Xwedê aleyhî selam selam heta nuhu dewrê me jî em jî seyîd yanî ew ê ku ji neslê Pêxemberê Xwedê aleyhî selam selam her bîne îskeleta dînê Îslamê bîne îskelet yanî çawa mesela hestî û îskelet Li wicûda ma de nebin, mûnê biherife, mûnê bikeve erdê. Ewwelî heb her wextê dînê îslamê ser xwe girtine û rast girtine û bîne mînak bo misilmana. Û veca got ez ehlê mala xwe jî ev jî tiştê giring e ez têlim nav hewe de Uzekkirukumullah fi ehli beytî ez derheqê ehlê mala xwe de bîra hewe Xwedê tînim. Xwedê ji bîr nekine derheqê ehlê mala min de xweş ehlê mala me hebin. Belkî jî Pêxemberê Xweda aleyhî selam piştî wefata xwe mesela ew tiştên behta serê neslê wî mesela weke Îmamê Huseyn weke zarokên wî welî elî ew neheqiya li we hatî kirin û qetl û qutîla li Kerbelayê li we hatî kirin û piştî hingê jî neheqî li we hatî kirin belkî Pêxemberê Xwedê ew miheqeq Xwedê pî daye zanîn û ew yanî aniye pîş çavê xwe va û şîret yanî gotiye xweş ez ehlê mala me hebin û neviyên me zarokên me hebin neheqiyê li wan nekin û ji xwe re bikin mînak pê û pey we herin. Rewahu Muslim ev hedîs hem Muslim neqil kiriye weqed sebeqe bi tolihî ji ber ya nihu bi dirîjahî Ev hedîs derbas bibî, me vê de kurt vebirî dibêje Îmamê Newewî. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.